Tiştê ku xort li ser piyan nabînin, kal bi rûniştî dibînin. Ziman dewletan ava dike, dewlet zimanan xwedî dike. Dijminên xwe bê dijmin nehêlin. Mîr Celadet Elî Bedirxan. Dijmin bibe pir jî li ser re derbas nebe. Zimanê dijmin xweş e, lê zikî wî reş e. Mar tu carî nabe yar. Neyar tu carî nabe dost. Gotina rast sondê naxwaze. Ji xelkê re pispor e, ji xwe re kor e. Kesê ne di şer de bê şêr e. Ava hêdî hêdî me ecêb jê dî. Hemû dewlet ava bûne ji tifaqê. Bêdewletî ava bûye ji nîfaqê. Mirina li ser piyan çêtir e ji jiyana li ser çokan. Şêr birçî dimênê lê goştê devê kûçikan naxwe. Ne ji min o bela serê min o. Alim ji bîr dike, qelem ji bîr nake. Xerîbî ne tu çek e, milê xwe tê re neke. Yek heye bi sedî, sed heye ne bi yekî. Dîkê min e li ser banê xelkê bang dide. Bindest û serdest nabin yek dest. Heke li derdorê we mezin tune bin, pirsa xwe ji kevirekê mezin bikin. Hemû dinya neyarê kewê ye. Kew jî neyarê qewmê xwe ye. Her teyr bi refê xwe re difirê. Yaw pîsek wê her tim hebin. Dijî wa ew e ku tu bi çembilê wa bigirî û bavêjê ji derve. Mêrxwaz carekî dimirê, tirsonek hezar carî dimirê. Hêrs tê çav reş dibin, hêrs diçê rû reş dibin. Şerê werê ber derî li ser serî. Xwîna xwînmêjan qirêj e. Serê yekî bişkêne, bi sedan bitirsêne. Bila mirov sebê, li nav qewmê xwe bê. Dirêj kir, qirêj kir. Dema ez bimirim xemê naxwim. Ez têr bi zimanê xwe şexilîm. Ev jî ji dijmin re nema bes e. Ev jî gotina min e.